Belê nuqta du yanî ya sebeba rehetiya mala kurdî wê bê sedemê ku em karibin axa xwe bigirin, erdê xwe bigirin, em li ser erdê xwe bi quwet bin. Eger em yek bin, nakokî di nava de nebin, em ê karibin ev gefê îro tirk û xeyrî tirka jî yanî DAIŞ wê nêzîkî sînorê me ye. Ew kesê xirab, kesê şofînî yê ku nexêrxwazê qediya kurdî û miletê kurd e. Helwesta me yek be, gavê me yek bin, ez dibêjim ev gefê hejmê dûr bin. Ji ber alîkariya qowê duwelî li ser wê erdê, heta weke niha wek partî em bînin ti metirsî û xeter li ser deverê me û mentiqa me nînin. Ev jî ji dostê me û ji asdîqayê me û hilefaê me yê çi duwelî û çi herêmî ti gefê wilo nînin. Em guh nedine van gefa ji ber temesika me bi axa me ve kefîl e necaha projeyê me yê netewî. Em jî berxwedanê bikin, berxwedana me ya aştiyane, berxwedana bi karê silmî, me tu quwa eskerî ser wê erdê nîne, em wek ENKS'ê û PDKS'ê, lê ew berxwedana me, miqawema me ya ku çilo em axa xwe bigirin, erdê xwe bixwin, bigirin wê kefîl bê necaha me re, meşruê me jî metirsî di nav xelkê me de nebe, hevalê me, dostê me, lengirê me tev de, kurdê me tev de yanî. Ino tirk hatin tirk çûn ne. Ew hatina tirka wê ne bi rehetî werê wê diwelî li vê tev îtîfaqa hebe heta karibin derbasî va wenatan bin. Ez dibêjim bi zûtirîn wext pirsgirêkê dewleta û tirka jî gelekî xwert in. Wê ne heta ku tirk karibe werê derbasî menatiqê me bê divê gelek tenazilan ji xwe mezin re bike bi taybet ji Amerîka re heta karibe vê derbas bê. Ew jî misteb'ide înşallah tiştek nîne di deverê me de.